Wekî viyana welatê jî bawerî heye. Û ev e çi ye? Ev e aloyê min e. Ji xîna şehîdên me ye. Yê pîroz ez difin û ez sozê dideme vî aloy. Ruha min gorî wî ye. Ruha me gorî wî ye. Dayê welat şirîn e, ez sondxwarî me. Bînerên hêja, êvar baş, dem baş, hûn bi xêr hatin bernameya min a Tembûra Mîtrayê. Me bi vîdeoyekî gelek watedar dest pê kir ji ber ku îro roja pîrozkirina alayê me ye û min xwest bi wî vîdeoyê dest pê bikim ku bi zarokên xwe re ez dizanim ku Wê pêşerojê pêşeroj destê zarokên me ne, xortên me ne, ciwanên me ne. Lewra divê ku em hemû piştgiriyan bikin ku zarokên me ji welatê xwe, ji alayê xwe, ji zimanê xwe hez bikin. Ala rengîn ne ku tenê sembola azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê ye. Her wiha bi dehan sal in ku pêşengiya gelê Kurd dike û di xebata azadî û serbestiyê de ala rengîn nirxekî netewî ye. Ez bi dil û can, ji dil û can vê rojê Roja Alayê Kurdistan pîroz dikim û alayê xwe maç dikim. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Îro mêvanê me nê mêvanek me gelek rêzdar heye. Pêşiya ku ez wî bidim naskirin ez dixwazim ku em bi klîbekî dest pê bikin. Pêşî klîbê lê binêrin, dûre xêratin bikin. Fermo. Belê me bi klîbekî dest pê kir û di klîbê de mêvanê me jî heye û em ê niha xêrhatin bi mêvanê xwe bikin. Mêvanekî gelek wek min gotî rêzdar e, berhevkar e, lêkoler e, wênegir e, dengxweş e û gelek gelek çalakvan e. Tu bi xêr hatî, ser seran hatî. Xêrdar be, spasiya we dikim, gelek memnûn tu jî bi xêr hatî. Gelek spas. Tu baş î? Spasiya we dikim, gelek memnûn. Silav û rêzên min bo hemû guhdar û temaşevanan heye. Her bijî. Em jî gelek spas dikin ku te xwest ku bi me re bibî, di vî bernameyê de beşdar bibî û ku bînerên me te pêtir nas bikin. Bi rastî ez gelek kêfxweş im. Her bijî. Baş e, em dest pê bikin. Wek em bêjin pirsa yekem wek her tim behsa xwe bike. Seyda Goyan kî ye? Û dûre behsa xebatên xwe bike. Ez dizanim ku te tu ev çend sal in gelek gelek sal in ku tu gelek mijûlê li ser çand û huner û dîroka Kurdan î. Ez bi ser navê xwe gelek gelek spasî dikim, gelek karê karên pîrozî dike. Fermo. Gelek memnûn spasiya we dikim. Ez ji navçeya Goyan im. Tu zanî sê navê wî hene. Bi rastî jî em nizanim kîjan nav bêjim. Ez dibêjim navçeya Goyan, Seyda Goyan, mebesta min ew Goyan, çima Goyan? Mebesta min ew bû ez hinekî bala raya giştî bikişênim ser vî navî di arşîvên Osmaniyan de û em bi xwe yanî navê me Goyan e, navçeya Goyan hem navê Sur Jingê ye û hem jî navê wê Hozê ye. Hoz û eşîr e. Lê niha em bêjin navçeya Goyan ji 37 gundan pêk tê. Ji van 37 gundana sê jî Nastûrîn, Keldanîn û 34 jî Misilman in, Kurdê Misilman in û hemû goyîn e yani em bêjin ji yek hozê ne, ji yek hozê pêk tê û ji sê newalan, ji sê geliyan pêk tê. Ez ji geliyê naverastê me. Vêca ji van 37 gundana gundekî Qilaban wê derê bûye navend wekî em bêjin bûye navçe. Ê di resmiyatê de Uludere ye û wekî din Qilaban e û ema wekî dî giştî navê wê yê giştî dîrokî Goyan e. Demê min nage ez bêjim ez Uluderelîm, Uludereyim û Qilaban jî yanî em di nava xwe de yanî wekî gundekî dizanîn. Lê em nizanim yanî ji wê çendê sê navê wî yên heye. Navê wî yê dîrokî Goyan e. Navê wî yê em bêjin resmî Uludere ye. Belê. Û Qilaban jî cihê ku lê bî navçe. Wek em bêjin qeymeqamî ew wisa. Ji 93an min dest bi wekî amatorî min dest bi karê xwe yê lêkolîn û berhevkirinê kir. Çawa bi destpêka valakirina gundan min dest pê kir. Ew jî yanî ji siruşta min hat. Yanî wekî dibêjin aşî nezana Xwedê digerêne. Min jî hema wisa ji ber ku ez ji binemalekî nîştimanperwer dihatim. Binemala me hemû pêşmergeyên Barzanî bûn. Em zarokatiya xwe gelek em bi serpêhatî û serhatiyên şoreşa Barzanî wextê çûn û hatin em bêjin pêhnvedana xwe dikirin li koçk û cemaetan em jî wisa me li koşa dirûniştin behsa şoreşê dikirin. Hêdî hêdî ev di mejiyê me de cihê xwe girt. Ê bêje ew jî ji wê çendê hat ez milekî karmend im memûrê dewletê me. Û min berê xwe dayê ev gundane çand, huner, kultur, edeb, jiyan di gundan de ye. Piştî evane vale bûn wê wekî tu hinarekî li kevirekî bidî, şikêrekî bidî, her livekî biçi derekî. Edebiyata me jî oral a, bi devkî ye. Evane her yekî wê bi derekî bikevin. Pîremêrî me, xaltîkên me, met û xaletên me û bav û bapîrên me evane. Piştî demekê wê pîr bibin, wê bimirin, wê bên jibîrkirin. Ez ji hema wisa bi lez û bizav min wê bizavê xwe kir weke ma defter û qelem ki wekî derwêşan. Min pêşî ji mala xwe, ji cîranê xwe dest pê kir, piştre bû taxa xwe, piştre gund û gundên cîran min wisa dest pê kir. Hêdî hêdî yanî wisa. Yanî ne tenê di beşekê de min kar û xebatê xwe kir, Bedî wextê mesela em bêjîn agir malekî bikeve tu taybet tiştekî nabijî. Tu bêjî ez ê biçim vê ji agir xelas bikim, tu biçî tê bişewitî. Îja em jî wisa. Ez jî wisa bûm. Di dewrekî gelek dijwar de bûn. Kuştin, girtin, windakirin wekî tu qurtekî av vebû ew qas hêsan bû. Min pêşî xwe ji mal parast. Ji bo ne ku ew guman ji wan re çênebe. Çunku ez nû memûr im, ez nû zewicîm, zarokê min ê heyîn, girtin kuştin wekî tu avekî vexwe wisa hêsan e. Ev tiştane ev pê bihese wê xuşûş bikeve dilê wan, wê bi guman be. Min pêşî xwe ji wan parast. Wextê ez diçim ba dengbêjekî ez li rastî kêşeyeke dî dihatim. Ew dengbêj mesela digot niya Acaba ev çi tişt e yanî ev ê hikûmetê ye tişt hal alî hikûmetê de hatiye ê heta min xwe bi wî da naskirin ya û digot tamam tamam hadê baş e xalo mamo ya û digot ew qas mesela bêjî televîzyon de stranê wekî li gorî wan bêjin rap pop jazz nizanim ês muzîka nûjen modern heye çima tê wan stranê me yê pîremêr û pîrejinan dibêjin ew jî yanî problemek bû yanî. Bijî, rast e. Ey ew ji xwe karên te ku hinde ku te cûrecûr wisa ket daye karên li ser huner û çand û dîrok, min jî wisa wek bernama xwe de wisa wek xal çêkiriye yanî daye bi rêzê. Lewra em bi mijara yekem dest pê bikin. Mijara yekem ku di jiyana te jî gelek cih digire vê gavê bi taybet muze ye. Îca pêşiya ku em dest pê mijara muzeyê bikin em vîdeoyekê binêrin ka çawa te dest pê kir bi avakirinê. Em lê binêrin. Berê ku dest pê bikim yani ew lêkolînên min berhevkariyên min ên folklorîk ên tekst bi tekst û oral Yanî hûn ê di dîmenan de bibînin çend qeder ew zehemetiyên min û ew berhevkirina min yanî wekî hev wekî hev e yanî ji hev ne dûr in. Belê, wê bide xuya bê xuyakirin ji xwe. Em wek min gotî bi vîdeoya ka çawa serî da dest pê kir bi avakirinê ku em bêjin bawer im zarok û xortên gundê te alîkarî kirine wisa ku bi avakirinê. Ka em lê binêrin dûra em serê biaxivin. Hadi hadi sayfa keve. Belê. Dîmenek gelek xweş e bi rastî. Ew seretayî da ku gava te ji bo muzeyê biryar da ku tu muzeyekî vekê. Muzeya bi navê etnografî. Ez bi xwe bi wateya etnografî dizanim lê dixwazim tu bêjî çima bi navê wî û gava tu qala wî muzeyê bikê em ê wêneyan jî bêguman bidin li ser ekranê bi dengê te em ê bihîzin li ser muzeyê ka çi çawa ye. Wextê min dest muzîk kir min zanî wê di nêv destê min re rom bibe wê wê geşedanek pê çêbibe. Di dîmenan de jî li taqê dîwê jî belî ye hinek ew kelûpel li wê derê heye. Min ew tişt pêşî min danîn Bibûre vîdeoyê ne ev vîdeoyê paşra ye paşra em ê bidin nîşandin. Bila vê gavê wêne hebin em ji rejiyê belê. Bila wêneyê muzeyê bidin nîşan gava ku tu diaxivî serê ferman. Belê min kar û xebatên min Tişta min li kû derê çi tişt dîtiye bi pêşî li cihê wî wêneyê wê ez digirim û tênim boyax jî dikim eger cîla bi cîla dikim û ew yaxe dehne danê wê lê dikim tekûz dikim û li awakî bê tişta ku ez bînim ez hîç destkarî lê nakim çawa min dîtiye ez wisa wêneyê wî digirim piştre ez tênim cîla dikim û boyax dikim û ji rizînê diparêzim û li wê derê di muzê cî dikim û min dixwest ez tiştekî dî jî yekem belkî di dîroka dinyayê de jî belkî tiştê wisa çênebûbe yanî ew hem bi vîdeo tiştên min kirî hem bi vîdeo hem bi foto min evane îzbat kir wekî belge min kirin di pêşerojê de ew kelûpelên min ku min ser gilêşê dîtî min di govan de dîtî min yan jî yekî xêra xwe dayî min ez wisa digirim min dixwest ez pirtûkekî wisa ji amade bikim û dênim muzexanê ve yanî ew nifşên pêşeroj bizanin ku min yanî ev muze ne hema wisa ji Asîmanan de hatiye wê derê, bila ew zehmetiyên min, ew xwemxurî û keda min bibînin ku belkî yanî hinek pirs xal dikevin wan serî wan pêş bibin. Mexsed ew bû. Rast e, te baş kiriye. Bawerim hinek pirsgirêk heye ji ber ku min min dixwest wisa wêneyên muzeyê bê ser ekranê. Lê em niha behsa wek te gotî ka çawa tu çiqas wext didê û zehmet dikişînî û heta ku gund û gund digerî ku wan em bêjin tiştên kevn bibînî û carna wisa zehmetî jî derdikeve, astengî jî derdikevin. Ez bi xwe min dîtiye yanî ka çiqas tu zehmetiya dikişînî. Em ê vîdeoyê bibînin baş e bawerim di rejî de û vîdeo amade ye. Dûre em wêneyên muzeyê jî bibînin. Fermo. Tu dikarî serê biaxivî ka li vir çi dikin fermo? Ha belê. Ev e gundekî hatiye çolkirin, 94an hatiye çolkirin. Ew çerx çerxa aş e. Ev e ji 94 heta ev e 27 sal, 26 sal e. Ew çerxa ya ku av dizivirêne li wê derê ew aşek bû, aşê gund bû. Baş bû em bêjin darvan pê nehesiyane rastî wê nehatin ew tedî robar e çemekî ji boş e çemê mijîn e wê derê bêjinê an wê bibiriban wê dan ser pişta hêstira xwe kerê xwe wê bişewitandiban. Tabii evane her yek wextê mesela pê hesiyan min tiştekî wisa kirî hatin mesela telefon dan wala filan tiştê derek filan derê tiştekî filan derê hinek Bêje em ez giran bû bi qurs bû barik min nedikarî tenê bi serê xwe bênim. Ew hinek hevalê min gelek alîkariya min kirin. Hem şofêr bû hem ereba wî jî hebû. Alîkariya min kirin. Me wî jî ji mirinê rizgar kir. Em çûn min du qotî ew cîla nizanim çi navê wî dibêjinê. Min lê kir ji bona ku ew biparêze hinekî rizî bû nêvo wî sarma û germayî. Hinekî zarar dîtibû. Belê, belê. Vêca hinek yani piştî ev kar kar û xebat mesele hinek jê mesele min sê cure însan dîtin rastî însanan hatin. Hinek jê xwebexş tiştê ji mala xwe ve em bêjî wekî di mala xwe ve kirî anî jê vekirin raberî min kirin wekî xwebexş teslîmê. Min kirin got ev bila muzê vetin wekî dê mala me vetin tiştên bila li vê derê dewlemend e muzeya me ye. Hinek jî min ew kelûpel kirîn hinek jî hema got ez nadim. Hema ez nadim. Hey hema nadim. Bica hinek jî min dizîn yani min hinek dizîn yani dizî çawa min min dixwest ku em nadin. Roja paşê ez çûm di gova wan de derê de min danî min danî wê derê. Ji bona ku ez nebim dizekî navdar yanî navê min derdikeve min danî mizexanê û min got were wala min dizî wayê vê derê bija tu bixwazî ê got teyê birê me ez çi bike wala êdî şerm kir ji vê derê. Belê. Bija hinek jî elimî evane digot ha ba Xwedê Seydê bî ticarî antîka antîka firoş. Belê. Cerê avêtî govê de ez diçim yani em bijîn haca hezîra we pîsa pez û dewaran ya bi salan ser ve hişk bûye ez diçûm min danî ya vî bide min na wala ez nade dem diyare me qîmetî wî nedizanî ka tu hinde yani buhayekî mezin yani eger normal de ez çûbûm min hema pehîna xwe lê dawa bikiriba çar parçe jî dengê xwe nedibî çünkü avêtine lê min dest Min dest avêtê ha na wala ha me nezanê xwe ebî ke wala. Ez nadim. Belê. Ya Belê. Hinek jî hinek jî hatin ji muzê ji tiştê xwe birin. Em nadim. Got bila xatira bav û bapîrê me îla min got min xatira bav û bapîrê dawla min min ê ji govê anî min ê cîla kilîdanî bê dê qene nebêje xatira bavê min e. Erê. Avêtî govê de tê bêje xatira ye. Herî Belê. Ev kewar ev hem kewarê wisan yani hem bijî kontirîn kevintirîn kelûpelên tê de bawer ke ji 1700 deriyek deriyekî yek parçe ji dara gûzê ye bi îmkanê xwe yên hingê êdî bi tavşo bi çawa çêkirine çimku ciyê wan tavşo jî belê diyar e 1700 de hatiye çêkirin û yek parçe ye û orjînal hatiye parastin û gel kilîta wî ewa bi dar bi şîfre ye bi tiran in ew jî parastiye li wê derê ê bijî em bijî yek kev herî kevin 300 sal e û carek jî ya dest xetên dayikên me yên Êzidiyan carek wê derê çunke remza roj û tîrêjên wî li her sê dormedorê cer heye û ji teqrîben dora 1800 de hatiye çêkirin. Yanî belê tiştên heta bêjin salên notî û heta ber Paş ve em biçin heta 1700 ê. Kelûpel hema bêje her tişt tê de heye. Nêzîkî hezar parçeyê li wê derê hene tiştên. Hezar parçe heye li vir. Belê belê ya evane dîmenên berê ne kevne hene. Tu niha biçî yanî du qat sê qat min zêde kiriye. Êdî cih tê ve nabe. Aha. Ma ew xanî belê ew xanî min ji bona çi min wisa min restorekê. Min zanî ez ê wê tişt hebin. Niha gelek tiştê min di mexzenan de behilaniye mala birayê min min hilaniye. Çunku cih nabe ez naxwazim wisa ma wekî etaran wisa ma bavêjim ser wekî dixwazim bi hinekî piçik bi dîmen jî yanî xweş bidin ez rayêxistina wî jî yanî xweş bê berî çav ew jî girîng bû. Rast e. Yanê vê gavê di jiyana te de yanî tu wextê xwe piranî wextê xwe didê muzeyê. Erê ez wisa fehm dikim. Belê belê tu zanî ew evana ev xaniyên me yên zemanî berê mixabin hezar mixabin ew mîmariya bav û bapîran êdî wekî befra heyva gulanê çawa dihele. Û ew xaniyên me yên kevin ên mîmariyên bav û bapîran jî wisan bi roj bi roj bi dehan tên hilweşandin. Ev kelûpelên hûn di muzeyê de dibînin hemû di bin de dimênin. Em ê çi jê bikin yani? Ji wê çendê lez û bizavik yanî windabûyînekî ew ê nirxên me yên ên welatê me ne vane hemû bav û bapîrên me bi hezaran salan bi vane jiyane. Evane pêşeroj mesela wê wê tiştekî wê bav û bapîrê xwe wê çi bibîne wê çi bizane? Belê. Vica ji wê çandê min girîngî belê. Min bi heft zimanan wê derê nivîsand. Yanî eger sibê problemek derbikeve çima tu şeş zimanan tehemil dikî tu zimanê kurdî wê derê tehemil nekî. Ew ji bona ku pêşîlêgirtina ji wê çendê bû. Baş e camêran dengê xwe nekirin. Qaymeqam hat, midûrê emniyetê hat, serbazê leşkerî hatin wê derê. Em bêjin çi bêjin lê bînbaşê. Belê. Dengê xwe nekirin, negotin çima kurdî heye. 4-5 caran wisan xwe ji min re çevandin. Got em got seni kutluyorum. Kimsenin düşünmediği, yapamadığı şeyi yapmış. Pîroz dikin, kes kesê ku nefikiriye te fikiriye. Okey. Belê belê yanî bi rastî jî yanî gelek heta yanî ne carek ne du car sê car qaymeqam got kerem ke were çayekî me jî vexwe em te pîroz dikin yanî tiştek wisa. Lê baş e hatin çay vexwarin lê divê piştgiriyê te bikin. Ê qey ên me gelek piştgirî dikin ku ew bikin. Êva êva ême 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 destê wan de sa zêde sa em bêjin derfet tune. Yanî baş e hatina qaymeqamê ji bo çi ye? Yanî ji bo çi hat? Yanî ku wisa hema xwe bide îşan ku eva ez li vir im yan çi? Zanî muzeyekî wisan di derekî biçûk de min ez neşêm yanî wan ber bi çav raçav bikim paşguh bikim. Min wan dawet kir. Min di muzeyê de hem wêneyên wêne jî çêkirin pêşangeha wêneyan û gel muze. Ji xwe ji wê çendê ya got temam me muze fam kir tu ewqas wêneyên tên profesyonel jî got me nezanî tiştê wisa ne. Ji wê çendê gelek keyfa wan hatê. Ez nikarim wan paşguh bikim bêjim yani hema bi serê xwe wê bi sibê bêje we te xêr e yani tu van tiştan Belê min wana dawet kirin. Rast. Gorên kerem bikin gelî gelî keyfan jî hat. Min got min heta vê derê anî yani ez xwazim hûn dest bavêjin min yani ez ne dew ne dewlet im ne rêxistinekî ne tucar im ne esnaf im yani ez bi bi îmkanê xwe yên xanenişîn min aniye vê derê ez de welat gelek deyndar in ji yani lê bi saya hinek însanan em bêjin yani gelek hinek xem xemxur Welatiyên me yên li Ewropa çi li vê derê jî alîkariya min kirin. Yani ne ku mesela bêjim me bi tenê serê xwe barê min sivik kirin. Ez deyndar bûm gelek deyndar bûm gelek em bêje heta te jî mesela alîkarî da min û gelek kes dî jî ez ê vana rojekî bêt min ji xwe vana yek û yek min hemû navê wan nivîs. Hewce nake tu wisa bi nav bi nav bideyî xuyakirin ji ber ku wek te gotî ev ne tenê karê te ye divê bibe karê me hemû kesan bi rastî dizanî. Min navê wan kî kî tayek tayek alîkariya min kiribe min navê wan nivîsiye. Di rojekê înşallah wextê wextê wî hat wextê pirtûk çêbû ez ê vana hemû navê wan tê de binivîsim. Divê alîkarî çêbe. Divê alîkarî çêbe. Belê belê. Yani çünkü ev müze ne müzeya min e, müzeya her kesî ye. Bêguman, bêguman. Çand çanda me hemûyan e, huner hunera me hemûyan e, dîrok dîroka me hemûyan. Ji bona ku ez para qazanc nakim, bi serbestî ez bêjim yekî. Yani yekî wekî te kasa dola bide min ez deyndar im. Yani tu çima nadim? Yani nikarim ji her kesî re bêjim. Lê ew ê navê min lê diçin, ez ji wan re dibêjim. Hinek didin, hinek nadin. Yani canê wan sax be xem neke. Yani çünkü ji bona ku ne ji min re ye, Ez bi serbestî dikarim û ez pere jî qazanç nakim li vê derê. Mesela eger min li vê derê bi bilêt van tiştek va, a heqê wan nebû ji xwe rê min jî nadiget ez bêjim yekî ka alîkarîkî bide min. Rast. Rast e. Rast e. Ez xwe bi ser navê xwe gelek gelek kedek pîroz dibînim wek min gotî û te wextê xwe dayê û tu didê û bi rastî jî Min nebihîstiye heta niha ku kesek wisa bi salan vî vî kedê bike û ez dizanim ku armanca te çi ye. Lê lê ez dîsa jî vî pirsê bipirsim û mijara muzeyê derkevin ji ber ku karên te ne gelek din jî heye divê em ser wan jî biaxivin. Yanî tu ji bo muzeyê çi dixwazî? Ez wê bêjim. Valla muze çawa bixwe. Roj her roj dolar bilind dibe. Erê. Hesabê min ji tê mesela min jî însanek mesela ya 100 dolar bide ji berê min jî 8000 lîre dikir. Ana ha 100 dolar bûya 1700. Ez dikarim 17 kelûpel ji pê bikirim. Deynî min heye yani hinek deynî min bêxêr heye. Ne mexsed yani mebesta min eger mesela bêjin yekî dest xwe bavêje me. Bawer bike ez ê wê muzê aniha ji xwe em bêjin di bakur de muzekî wekî win nimûne nîne lê bes însanekî ev destê xwe piçik bavêje min. Belê. Ne bavêje min, Wek bavêje wê. sponsor, ne wisa wek sponsor tu dibêjî. Sponsor yanê em yanê ez ê wê muzê min gelek tişt diyar kirîn, tesbît kirîn ha wek niha mêze ez wekî tu niha dibêjî. Eva min ji Diyarbekir peyda kir. Gelek tişt çi li kû derê heye. Min evane hemû tesbît kir lê ez nikarim wata min jê nagitin. Ez dizanim em xanenişîn ma maaşê me jî wisa em tenê îdare xwe dikin. Yanî mexseda min alîkarîkî biçûk bête kirin ez ê wê muzê bi qat çê bikim. Min çunku Belê belê tu mesrefa wî jî nîne min xanî min xwe min xwe bexş min bexşê muzê kiriye û min tu pirsgirêka kirê jî nîne av û elektrîk nînin yanî ji ber ku hinekî deynê min heyne ez nikarim tiştekî dî bikirim. Welhasil yanî sponsorek hebe em dikarîn zêdetir dewlemend bikin. Hêvîdar im û dîsa jî çiqas ku destê min jî be ez jî li vir im. Dixwazim alîkarî bikim çiqas ku destê min hatî. Mijar berê ku em biçin mijareke dî gelek gelek kenê xwe min dikirin wextê ez ketim wan govan di nava wan rêxê de ez du caran bi jeh ketim. Ez ji wê govê çûm gova dî ji gova dî çûm ca ew bêhnê bixwe serî min girt ez zehîrlinî bûm. Bi jeh ketim sê çar roj ez mam di nava cihê de vêca Ew kêç bi hezaran kêç hatin. Ya bî bêrima min kêç geliyê goyan de min hemû azad kirin. Qaymeqam erê wê. Wextê emniyet müdürî hat wê derê min got min got birêz filan kes min got tu zanî min di geliyê goyan de min got çi? Min got min di nav min got kêç di geliyê goyan de min hemû azad kirin. Me hemû berdane kolanan. Eyvallah. Ay te xweş azad kiriye destê te xweş. Lê ey wek min gotî dîsa ew zehmetiyê ku tu dikêşînî haya kesî jê tune. Yanê wisa mirov wisa dibîne ku te hema wisa rojekî de ava kiriye û rojekî de hemû tiştê berhev kiriye û kom kiriye lê ne wisa ye bi rastî. Divê Kenê xwe min dikirin gotin bûyî çöpçiyê me xwe îş li Batmanê qediya tu hatî bî bibî çöpçî. Vê kenê xwe min dikirin zarokên wan bûn bû bi ku zava hatin telefon eger destûra te hebe em dixwazin wê derê albûma xwe bikişînin. Min got tê bîra te wekî diya te digot wa tu bûyî çöpçî. Dest xweş bi rastî her bijî. Ca pêşiya ku em em bêjin dest pê mijarekî din bikin em bi rastî dengê te jî pir xweş e. Erê tu naxwazî wisa xwe wek dengbêj bidê naskirin yan bîrî te bêj em jî dibêjin bîrî te ew stranê ku berê tê gotin. Ez bi xwe dengê te gelek hez dikim û ez dizanim gelek kes jî dengê te hez dikin. Ji xwe me di wek klîp jî çêkiriye ser wî Şehmîranê. Em dengê te tiştekî guhdar bikin ca berdewamê mijarekê din bikin. Erê? Ma ew klîp ne klîpa min bû lê bû ya min. Ew komekî ya keçên Batmanî. Erê, xwedî tu alîkarîkî bidî min. Keç û xortê me ji tê de heye û kulîlka Heskêfê jî heye. Ez ji xwe kulîlka Heskêfê got em dixwazim me komek ava kê tu jî were em bi qirika gewriya Botaniyan ji me re yekî bêje em ji çûm min ji we re got Vêca klîp bûya min hat goya got mamosta got me negot em ê kuşta re klîp çêkî. Erê yanê tu tê de daxuya rast e gewriya gewriya we yanî dengbêjiya we pir cuda ye û Ciyayî ye belê. Nehatiye terbiye kirin. Wekî Bila neyê terbiye kirin, bila her wiha bimîne. Li gorî enstrûmenan nehatiye terbiyekirin û perwerdekirin lewma ez wî dibêjim. Ew stran strana Şehmîranê ji beriya di zemanê Urartuyan de. 2800 sal ber niha keça qiralê Urartuyan gelekî bedew û ciwan û şîrîn e. Şert dêne pêşiya xelkê dibêje hecî şertê min hilêne ez ê keça xwe dinê. Coya coya Şamîranê heta hêj niha li Wanê coya Şamîranê heye. Belê. Ev e stranekî dîrokî dûr û dirêj bû. Gelek xweş bû. Klîbekî gelek xweş bû. Stranekî gelek xweş e. Destên we û kedên we xweş. Îcar bi zindî guhdarî dengê te bikî fermî. Ez kîjan bêjim? Yek dibêje Ezîz Haco Özdemir dibêje Evîn Xan tu Xwedê bila Seyda Goyan bi du sê. Payîzokan bêje. Ha. Qey te got dengbêj. Ez ê ji kekê Ezîz re paşê zindî rû bi rû jê re bêjim. Ey baş e. Ser çavê min. Tu bi xwe hilbijêre. Strana Şekir Axa ez ê ji we re bêjim Bêrîte û 7 8 varyant meqam melodiyên vî hene. Li ba me ji çar bi çar varyanta tê gotin. Baş e her çar varyantan bêje tu dikarî? Yani ez zehmet e. Ez ê meqamê bêrîte bêjim bi meqamekî bêrîte û meqamekî em bêjin hê dawetan. Bêrîte dixwaze ez ê behsa bêrîte kin çima wateya bêrîte çi ye. Bêrîtebêj alîkarê dengbêjan in. Di wextê koç ku dîwanan de dengbêj tên stranê xwe dibêjin mesela stran tu dizanî yani herkes zane stran dirêj in. Hinek jî heta nîv saet jî dirêj dikin. Bêje 5 6 dengbêj bihizira her yekî stranekî bêje baş xwe 2 saet 3 saet xelas. Belê bêje ew koç ku dîwanan de wextê em bêjin ji bona ku ew çol nebin ji koç ku dîwanê dernekevin ew kesên wê derê beşdarî kirî. Ev vêca hingî bêrîtebêj dikevin erkê xwe tênin cih. Bêrîtebêj ji du ji çar mînîmum du çar kes in du ber du davêjin ber hev û heta 20 20 bi 20 bi 20 10 bi 10 çar bi çar ferq nake yanî herî kêm çar e. Bi du kes dibêjin du lê vedigerênin û dikarin bêjin pênc bi pênc jî bê gotin. Vêca her kes kare bibe bêrîtebêj. Wekî em bêjin piyasê de her kes stranan distire. Lê ama nikare bibe hunermend. Her kes kare bibe hunermend dengbêj, her kes kare bibe bêrîtebêj. Her bêrîtebêj nikare bibe dengbêj û her dengbêjekî jî nikare bibe serêlîbêj. Rast e. Her bi rastî jî wisa ye. Ji ber ku gava ku bêrîte dibêjin dedî ne ji ber ku ne stranbêjin yan hunermend in carna wisa tiştekî taybet derdikeve dedî hinek bi tonekê din hinek din jî bi tonekê din wisa harmoniyekê jî çêdibe. Hemû kes li gor xwe dibêjin lê tiştekî pir xweş derdikeve bi rastî. Belê. Yani em bêjin serêlî Payîzok evane lûtkeyê hunera kurdî ne, ê dengbêjî ne çunku ew meqamê wan hinek jî biçikî zehmet in. Hin her hemû dengbêj nikare wan stranên serêlî. Em goyî û Başûrî Kurdistanê dibêjin serêlî û Şirnex dibêjin deng payîzok. Payîzok û dengbêj û lawje evane hemû yek tişt in. Wekî zarok, mindal, minal, sabî, gede. Rast e. Belê. Ez ê ez ê Şekira Axa şore bêjim bi meqamê dîwanî ha bije ew dengbêj wextê ew bêrîtebêj stranê xwe dibêjin ne tam rîtmîk in û ne jî ê dengbêjî. Naverasta wan in. Wextê dibêjin deşarj dibin û dengbêj diçin çixara xwe dikêşin îstiraheta xwe vedixwin herê. Belê rast e. Fermo. Hoşenge şenge şekra şenge Hoşenge şenge şere sor şenge Çûme dîwanê hey dîwan û tenge Hatme dîwanê hey dîwan û tenge Hey şekra kuştin hey wer toşyan denge Şêrê sor kuştin hey artoşyan denge Hey de bênin bênin hey şekra bênin De bênin bênin hey şêrê sor bênin Ser milgerana hey mila werênin Ser milgerana hey mila werênin. dil Hênav sera şaxê havîne hîne Şekra hat û heswara me hîne Şekra kuştin her wert û şaşîne Şekra kuştin her wert û şaşîne Ev meqamê Bêrîta. Min hinek hinekî zehmet e meqamê dîşan. Hoy şenge şenge mehalêlê şekirağa şenge mehalêlê şekirağa kuşt guradîna. Ev meqamê dawetan dawetiye. Biborin meqam zehmet e yanî nayê bîra min. Tu zanî mirov ser wê konsantre bibije heta wa dîte bîra min. Yani çar meqam. Heta ku te karî. Belê, fermo. Belê. Nayê bîra min niha. Hoy şenge şenge. Belê belê ez bêjim te heşt varyantê wî hene. Î ez zanim heşt varyant in. Belkî hêj zêdetir jî be. Belê belê. Lê eva bêrî tem gotî bi meqamê me yên navçeya Goyan dibêjin. Bi akê herê em bêjin dilşewat ji ew e. Evî dî wekî em bêjin kirîna meqamê dawetan wekî em bêjin zekî kuştin bermanana yani rezalet e. Bîngol Şewtî berî heta niha ez pir bala min dikişîne ku ku li ser vî stranê govend digirim bi rastî qet min tê negihiştiye. Bîngol Şewtî min ji domane û wisa Belê belê. Belê. Nizanim. Belê. Balkêş e. Yanê te ser mijara dengbêjî dest pê kir. Em jî di wî mijarê de berdewam bikin. Ez zanim ku xebata tenê yek ji wan jî gelek pîroz ku ew e ku tu dengbêjan wisa yek û yek peyda dikê û dengê wan arşîv dikê. Belê min pirtûkek ya antolojiya dengbêjan di sala 2012 de hatiye çap û belavkirin. Ji gelek dengbêjan em bêjin dengbêjên Botan û ê Xerzan û Diyarbekir ji rehmetî Seyîdxanê Boyaxçî ji tê de min pirtûkek wisa daye çapkirin û berdewam e xebatê min ê derbarê dengbêjî de jî berdewam e. Berdewam e. Belê belê her ser kar dikim xebat dikim. Pir baş e ji ber ku bi rastî jî dengbêj dengbêj dengbêjî ji bo min jî gelek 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 giring e. Ji ber ku yanî dîroka me bi rastî jî deng dengbêjan wisa berdewam kirine û bîra me têxin û hemû hemû gotinên wan watedar e. Lê car vîdeoyekî dîsa min peyda kir ku te di arşîvê de wisa sê cure cureyên dengbêjiyan em bêjin qirik dîsa wisa tomar kiriye. Min jî xwest ku ez di vî bernameyê de vî vîdeoyê pêşkêş bikim. Erê tu dixwazî tiştek bêjî ser ya? Belê, ez dixwazim ser wê texmînan ew 2019 li Zankoya Şirnex sempozyumek derbarê dengbêjan de ava kiribûn û ez jî dawet kirim. Ez çûm wê derê mijar dengbêjî bû û ez jî lêkolînerekî ser dengbêjan bû. Min mijara xwe wekî wê derê mijara min ser dengbêjî bû. Hinekî bi zanistî min lêkolînên min ên em bêjin profesyonelî ser dest nîşan kiribû. Li wê derê min pêşkêş kirin. Yani bi rastî jî pêşî jî min xwe wisa ez tirsam yani min got wana profesor in hemû ên di asta unîversîtê de ders didin. Ez min dîsa di korikekî koxkekî de min xwendiye. Ez ê çawa di nava van kafirane de ji xwe jê xelas bikim. Erê ja evane hemû tabî Dirêj dirêj diaxivîn yan em bêjîn akademîk diaxivîn û lêkolînên zanistî li ser kirin tişt digotin. Dor hat min ez jî rabûm min ew amade kir. Min jî got yanî wekî ew tina bête weşandin ew karîgeriya jînge li ser fonetîka dengbêjan. Min wê derê min ew îzbat kir belkî yekem car e ew bala raya giştî hat kişandin. Ew vîbrasyona di dengan de, ew jînge, cografya tesîra xwe li wan wê vîbrasyonê dikitin û lerza dengan dike. Min wê derê bi mînak û bijîn mînaka hem dengbêjan û hem ji li wê derê ew grafîka wî ji min wê derê wan da wisa ji wan re got. Wala min berê xwe da hemû rabûn ji bivin ji min re çap kirin. Ez rabim ma rabim gazê birabim min got belkî. Her bijî Basît. Bêje hatin min pîroz kirin got belê em bi teorî me em va tiştane dibêjin te hem bi teorî û te hem pratîk tu di nava gel de te ev xebatê kiriye em te pîroz dikin belê. Her wiha ez jî pîroz dikim bi rastî. Em vîdeoyê binêrin hinek pirsê min hene li ser vê dengbêjiyê. Fermûn. Lê dayê ma şereke danî astengê. Hetanî xorê xwe lê wey lê lê may. Hey lê te mazî maxînê dehîna jêlil têtina. Hey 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 lê Welata milat Ay belê ha. Qeytane kulan û xema hicrane. Ay hay hay li ser dilicê kul devrî hay hay nabeş. Vay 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 Wez evdalik xwedê xizmeta mîr û hacima wezê nake. Ji xeynî xwinkane dîne bi îslamê şev başa her du mezûl kirî heyfa bi min bi min. Ere keci gelecane ege bütüne derse gundana ilmi fer ilmi pırstıki. Ez ê bi Sofî me Seyîd Şêx me Hecî me Nawalla Sertîn û Sircan û Hekîm Lokman Profesorum Mehmed Elî Deyrman ez operatorim. Ez ê bi carekê destê xwe ser sînga te bibim bînin yanî me bişeritîne. Ax rebî hetanî sibê wî ax wî wî derdê te bizane. Dibê bavê firya qurba îro dinya ewrê. Lo nabisayê wey li min ê. Lo lo bavê firya were gemê duakê bixwazin. Ji Xaliqê Keremê bira bibe bilindayê wey li min ê. Bavê Ferya wir destê min bigire birevîne bavê xeta Sûriyê nar Erebê reşê daw berdayê cezaryo. Çi xweş bi rastî ez ji xwe ve çûm. Her çend wisa gewrî û qirek û herêm cuda bibe jî dîsa dîsa ê me ye, dîsa wisa ez hestiyar dibim bi rastî. Lê ez ji te bipirsim, erê di gewriya herêmê te de gelek cuda ye, lê tu kîjan herêmê wisa hestiyar dibî, dixwazî wisa guhdar bikî? Heye wisa tu hilbijêrî? Yanî ez nikarim tiştekî wisa bêrêzî bikim bêjim wila ez Yani ya de falan falan deverê ji falan deverê çêtir e. Mesela hinekî mesela hinek bêjin rehmetî Şakir û Şahê Bilbilan yanî Şahê dengbêjan e belê Şahê dengbêjan e. Lê Şahê dengbêjên devera Serhedê ye. Belê. Ne Şahê ne Şahê dengbêjên devera Botan e û an jî devera çunku Kurdistan gelek mezin e. Belê. Eger bibe şah lazim e Hukum yani ew gewrî bikaritin hemû miqaman bibêjitin heta heta ku bibe şah. Belê şah e, şahê Serhedê ye. Hema her şahek di devera xwe de jî şah e. Belê. Yani eger bêjin şahê dengbêjan ez heqa ez neheqî li li Seyîdxanê Boyaxçî dikim. Li Salihê Qubînê ez ê bikim. Li Salihê Şirnexê ez ê bikim. Mehme Arifê Cizrawî bikim. Evane hemû hemû şah in. Nija her meqamek kulîlkeke, rengeke, Meqamekî xweş heye. dewlemendiyeke belê. Ji wê çendê hemû meqam ji bo min ferq nake. Ji wê çendê yanî ez lêkolînên min ne tenê em bijê teng e. Li her çar parçeyên Kurdistanê bo min ferq nake. Ez hemû ji reng û reng dibînim. Yanî karê te li ser her çar parçeyê Kurdistanê jî heye. Dengbêjin ku li Rojhelat jî û Başûr jî Rojava jî te peyda kirine. Yanî ên Başûr min peyda kirin mixabin dil dixwest ez biçim ê Rojava û ên li derê jî belê çunku yanî îmkanê min wisa nîne. Lê ew xeyalê min de heye yanî nayê wê manê ez wan paşguh bikim. Belê. Fehm kir. Pir baş e. Baş em dikarin wisa bi dengê te jî Erê. Ez ê tiştekî dî jî bibore. Ez ê meqamekê bêrîteyek dîsa bêjim. Ev bêrîte pentatonîk jê re dibêjin. Ev pentatonîk ji beriya mîladê 4000 salan li Çînê di kêm neteweyekê de hatiye destnîşankirin. Piştre hatiye li Li Hindistanê ew jî dîsa di kêmnetewek de piştî Çîn hatiye wê derê. Û dû re jî em bijî Rojhilata Navîn li Kurdistanê li Botan, navçeya Botan, em bijîn devera çiyayî ên Goyan û em bijîn heta ên Başûrê Kurdistanê ser hudûd ew gundên wê derê. Meqam ev ê pentatonîk li wê derê jî hatiye keşifkirin û paşê hinek dî gotine kopî kirin û belav bû. Belê, yek ji wan ez ne muzîsyen im. Ji vê çendê tecrûba min jî nîn belkî eger hinek hevalên hevrêyên muzîsyen hebin vê derê guhê xwe bidinê. Ez ji devê muzîsyenan ê ku di pirtûka min de yanî evane tespît kirîn gotin bin pentatonîk ez derewkerê ji devê wan im. Erê. Hey zerînê, hey zerînê, hey zerînê, zelbazenê, ew çûçika ser hêlînê, hey hey zerînê, zelbazenê. Hey zerînê, bêriya me hay, hey zerînê, zelbazenê. Hey zerînê, bêriya pêşê, hey hey zerînê, zelbazenê. Biska berdariş berişi hey hey zerî zerî ew keçê garengar bîşî hey hey zerî zerî. Qediya? Gelek xweş bû, gelek spas. Her bijî. Lê ez Bêrîteyên devera navçeya Erê. Goya. Erê, erê. Ez bêrîteyan gelek hez dikim lê ez dixwazim bi dengê te zindî dengbêjî jî bêjî dixwazim. Ya wallah ez ne dengbêj im. Yani Na, ez zanim tu ne dengbêjî lê dengê te xweş e. Belkî temaşevan nexwazin yani em tiştek dî biaxivîn. Ez bawer nakim ku temaşevanê me bînerê me nexwazin. Min gelek ji bîr kirin. Ku bîra te de hebe, ku bîra te de nebe em dikarin waz lê bînin. Yani payîzokekî piçûk ez ê bêjim serêlîk. Lêlê dayê me şerda dana bo xwalê xwalê. Ah, helal. Lêlê dayê ji wê ve têne xort û xweşmerên de dinya. Axê bava destê wan tifengê. Her bijî. Ez wisa bêjim te te gotiya bînerê me naxwazin nizanim çi lê me ta min Yasemîn gotiya pir dixwazin. Ha silav û rêzê min jê re. Erê silavê me gelek jê re baş dikim be te xwe. Bi rastî dengê te pir xweş e. Her çend ku tu wisa xwe bi wek dengbêj û stranbêj nehesibînî. Em bên ser mijara sêyemîn tu bi rastî jî di vî warê de jî gelek zîrekî wênegirî wêneyan dikişînî û te bi salan e wêneyan kişandiye. Ku ew jî dikeve di di mijara dîrokê de. Belê eva wêne jî wisa dide xuyakirin ku te xelat jî girtine û her wiha pêşengeh jî çêbûne. Barim yekemîn pêşengeh li Batmanê çêbû. Dixwazî em li ser vî mijarê biaxivin dûra wî pêşangehê bidin nîşankirin ka kîjan wêneyên te hatiye daxuyankirin. Fermo. Zanî ew xebatên min yani kar xebatên min li ser wênegiriyê jî ew jî di beşa çap û yani ew kulturî ye. Ez tenê çarçoveya min ya wêneyan tenê ew jî eger nirxekî wî hunerî, çandî, kulturî hebe ez wî digirim. An ji gelek mesela ez diçim wextê ez diçim gund, ez diçim derekî keçikên modern an jî wekî dî em bi çakêt pantolon bê kame jî bigirim ez nagirim. Yani eger ez bigirim jî yani ez piştî wextê ez çûm ez delete dikim. Ji bona ku dilê wan nemîne ez wisa hema bi formalîte digirim lê ez nagirim ev tiştê wisan. Ew ez belê evane ji bona ku evane jî sibê belkî îro hebin sibê nebin yanî her roj roj derekî re derdikeve ev cil û bergane ev jiyana belê em bijîn zozanan dijiyan min gelek evan ev xanî tu dibînî aniha eser wî nemaye. Hilweşiya. Em bibînî û xaniyê dîsa paşve biçin. Ku em bikarin. Ew xanî nemaye niha çend sal berî hat kişandin ew xanî? Min pêra pêra nikişand ev ev yekî gundiya min e cîranê me jî. Heta min dît go go xwedê tu pere nedî ez ez nayre tu. Silavên me jê. Ê go vê zivistanê vê heriyê tu hatî wisa çeq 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 demekî tu pere qazanç dikî. Demek di vir de tiştek heye ku tu wêneyê wî dikişînî. Belê belê yanî bi rastî jî ew xwedê tu nizane ya min di vê berhevkariyê de van 27 salê min ez ê di îşkencê de yanî îşkence falan. Ez bawer dikim bi rastî. Belê ew xanî hemû hatiye hilweşandin kavil e niha kavil. Evet zozan min girtin. Evana ji zozan min girtin. Belê. Zozan min girtin. Em nîvkoçer in ji zemanî berê em bijî beriya 20 salan berê niha. Belê. Heta seh salan bijî salên notî. Belê. Nîvkoçer bûn. Şeş mehan em zozana bûn, şeş mehan em li gund bûn. Belê. Li gund em bijîn gelek gelek ine pîrejinek pîremêrek mava li gund de wekî dê hemû ew gund bar kirin wan zozana. Niha tenê pîremêr û pîrejin çarmalek wisa diçin zozana. Îdî hemû berê bajarê berê. Belê, belê, belê. Tam kir. Û yekem car, eve yekem car e wêneyekî yanî pêşangeha wêneyan li navçeya Goyan tê dirustkirin. Û pirtûkên kurdî bi çap û belav dibin û muzexaneyê yanî em bêjin sê îmzayên min ên yekem li wê derê hene. Baş e. Pir baş e. Ji bo ketên ew keç û xortê me jî ku vê pêşengehê amade kirine em ji wan re jî spasî dikin, silav dişênin. Belê. Ew wêne Rastî wêneyên xwezayê ye. Gelek. Belê belê. Evane hemû xelat hatine girtin. Belê. Belê. Her li gundeke eva. Ew mexmûr bû. Belê. Eva jî xurt û keçên me Eva pêşangeha Batmanê de wextê hatîn temaşeya belê. Pir baş e. Ev jî keçika min e. Eva keçika te ye? Belê. Silav û rêzên me ji bo wî jî. Spas dikim. Pir baş e. Çend zarokên te hene? Sê keçikî û kurikek e. Ew keçik keçika min keçika min niha ew nojda çi dibêjin hekîm diş hekîmiye dibêjin. Ew ên dî mamosteyên. Kurik jî li Îzmîrê hemşîre dixwîne. Hemşîre hemşîr nizanim çi dibêjin. Belê belê min fehm kir. Pir baş e. Min ji bîr kir ez bipirsim em dîsa dibe ku em dîsa biçin berevajî. Di muzeyê de mêvan mêvanên muzeyê henin tên. Ref bi ref, kom bi kom tên. Kom bi kom tên. Yani Belê kom bi kom. Em bêjin ji ji herêman tên yan wek ji derveyê welat tên. Wala ji Ewropa hatên, ji Stenbol her derî em bêje em bêje hemen hemen ji Stenbol, ji Enqere, ji Wanê, ji Diyarbekir, ji Colemêrgê gelê gelek hatin. Çi xuyanî çi biyanî em bêjin turîst jî hatine vê derê. Pêr ji televizyona Almanya ARD, niza ARD bû çi tiştî wisa bû. Telefon da ku em dixwazin bên wê derê fîlmekî dokumenterî li ser vê muzeya te dirust bikin. Min got ez niha ne hazir im ez ê Diyarbekir. Talebe tên, talebeyên şagirtên em bêjin lîsê bi kom bi kom tên mamosteyên wan tênin bêjin. Yanî ji bo muzeyê tên yan li wir derbas dibin muzeyê dibînin yan çawa? Na na taybet tên di bibînin bona temaşekirinê tên berê. Baş e. Zarok pê lê pêtir bana zarokên biçûk em bêjin evên sangola sangola çi hat bêjin evên heta 16 salî. Ji wan re dibêjin sangola. Te dî îngilîzî dibên teenager, bêje em jî dibêjin sangola. Evana gelek bala wan dikişêne heta evên heşt neh deh salî keçê kur ev wextê koran de gelek ev xalê mama tu xwe dêhkê tu vare derî ji min re bak. Ji tabî bi goyîkî li tu xwe dêhkê were derî ji min re bak. Were were. Xweş e ez kurdiya we ez bi rastî jî zaraveyê we gelek hez zarave ne hevokê we devokê we gelek hez dikim. Wisa guhê min da pir xweş tê bi rastî. Tên bûkûzava tên albûmên xwe yên bûkûzavatî li wê dikişînin digirin. Tên erê erê erê. Fehm kir. Yani ji gelek em bêjin ji Mêrdînê ji ew gelek hatin. Ez êdî nizanim bêjim çawa yani ne ku em bêjin însanê ji rêzê gelek însan em bêjin em bê ji parlamenteran bigire ji mamosteyan heta em bêjin qeymeqam û nizanim emniyet ne ewana gelek hatin. Ji Mêrdînê ji Diyarbekir ji Batmanê jî hatin yani wisa. Belê. Ez niha li peyaman dinêrim. Ca mamê me Behram Duman pirsiye. Mamosteyê min e. Ez zanim erê. Em bînin ser ekranê tu bi xwe bixwîne. Çavê min nabîne. Tu zanî ez divê ez berçav berçavka min jî nîne. Okey ez bixwînim baş e. Pirsa min ji Seyda Goyan re tu kurê Ele Ewdilmecîd melayê herê bi nav û dengê Goyanî çima te dîn ne bijart? Te kelepor û folklora miletê xwe bijart. Fermo. Tu zanî rast e. Tu zanî binemalekê ji binemalekê malmeratên pêşiyên me Pêrizdîn dibêjin. Belê. Gora wî ji li gundê me ya Pêrizdîn zemanê Abbasiyan de dewleta Abbasiyan de wekî niha bêjin miftiyê wan bû. Piştî Ebasî têk diçin, êdî em nizanin xwedî bi xwe de kirin, hotin hotin bi gelê hinda teng re. Ji ji Nêrgiz ji gundekî yên Soran Silêmanî Nêrgiz ji wê hatîn. Hatîn vê derê gelî goyan ev bêje hezar sal e yanî ji Ebasiyan dewleta Ebasiyan bijî neh salî heta niha mamosta ji zanin 34 gundên goyan heye her melayên her 34 gundan jî ji binemala me ye. Ji binemala xwe heta em bijîn mala mala Bedirxaniyan jî malbata Bedirxaniyan jî ew jî dibêjin em wê derê jî em nizanim bi tiştkî hev jî bawer dikin. Yani ev hezar sal e bêje şêx û melayên me gund rewşenbîrên wan ên dînî ayînî ji binemala me tên. Ê min got bes e ma qe heta qiyamet em ê bî şêx û mela. Li vir bisekinî ne? Erê. Eva mamê me be barim bersîv bersîvê xwe girt. Em silavê xwe jê re dişênin û Meta min Yasemîn nivîsandiye dîsa gotiye Seydo ji kerema xwe re ji me re jaro bibêje. Xwedê Seydo nebe. Bêjî. Ez nizanim bêjim. Ne, ez ne deng bêjim. Yani wek bu ez hevkarî Tu dizanî bêjî, tu nabêjî. Baş e. Hîna bi rastî jî ez nizanim, ez nizanim bêjim ji her roja re ev meqamekî Cizîr û Şirnex ew pir xweş dibêjin. Ne meqamê Ez nizanim. Ne meqamê wî ez zanim, ne jî gotinê wî ez dizanim. Okey. Ha. Kekê mamê Behram nivîsandiye mala te ava ji bo bersivê te çavên te radimûsin. Mamosteyê min lê orta xwe lê ew ji xwe hemû ev sûca wî ez. Min got momê agir berda komê xwe çû rûnişt zomê. Min got tem di razemanê orta xwe de da digot devrimcî mevrimcî. Te agir pêşkêşkarî ji me de kir. Ay yastar. Bi rastî wext derbas bû lê û bi rastî em hemû ew karên te. Me pêşkêş kir lê ku kêmasî hebe tu dikarî me eva pirtûkê te jî heye lê tu heb heye te pênc pirtûk nivîsandine heta niha. Belê, evane stranê folklorîk berga yek û du ne, 2007 û 2008 ên stranên ên dawetan in vê derê. Gel CD û dengê dengbêjan û nota. Bawer ke em bêjin eva di welatê me de yekem car e. Yanî pirtûkên bi nota hatine çap û belavkirin lê bi CD dengê dengbêjan nehatibû çapkirin. Ev ji bo nasîbê min û niha jî ez amadekariya lûtkeya deng stranên folklorîk dikim. Hê ku kes nebihîstîn, nêzîkî 110, 115 stran in. Ew melodîn, ew melodî mirov jê re bihele. Di tama tu dikarî li wê dê tu bêjî tama bêhna Asûriyan jê tê, dibêjin nawla ne Asûrîn, Suryanîn, nawla ne Suryanîn, Ermenîn, ne Ermenî nizanim Kurd in. Yanî wekî hevîr diketiye nava hev. Tama welatiyên vê vê navçeyê jiyana tê de jê dertin. Yani heye. Em li bendê ne bi rastî. İnşallah wextek nêzik de. Çaverê bin. Pir baş e. Baş e em wiha bikin. Em bêjin projeyê te nû henin ji bilê ku em ev pirtûka ku te qal kir yan Tu tu dixwazî çi bikî? Yanî erê mîzah wek te gotî heta te cihek anî, te çi dest te de hatî te kir, ji vir şûn de êdî divê alîkarî jî hebe ku tu pêşve bibê yan jî mîze pêşve biçe. Çi dixwazî tu bikî pêşerojê de? Projeyên te çi ye? Yene yanî tu zanî projeyên min çi ye? 27 sal ez li ser çand û hunera folklora ber bi windabûyînê ve diçe. Ez ê tiştên nû hîç hewce nake. Ew çimku çima min vî bijart min got her malekî de her mal hemû siyasetmedar in. Têra xwe siyasetmedar me Kurdan têra xwe siyasetmedarê ne. Lê di alî folklorê de em em yani me haj xwe nema hemû bû lêhî û av lê da çû. Xwe ez ê alî folklorê hilbijêrim. Qeneba ev siyasetmedarê me tiştên me hene bila ev ez ê vî karê ber bi windabûyînê ve bibijêrim. Çimku Me tu siyasetê jî em çênakin, bi rastî jî miletê Kurd ji siyasetê çênake, em tehemil nakin. Yanî êk yekî dibêje tu xeletî cehne te dibê tu xayînî yan jî dibêje tu xayînî nizane çi ê ne tu xayînî ne ew xayîn. Armanc û hedefa we yek e lê çima wisa nivîsan em yanî bêserûber tiştên ku mirov heq nekirî evane dibêjin. Ja siyaset û çand Min gelek cara gotiye wekî miqnatîs edî aliyek dikişêne xwe û aliyek jî tu çi bikî dinyayê de ew ji hev nagire. Min got xweda vî hev nagire ev siyaset e lê ew êdî kultur e. Ez ê vî dikişînim çimku min gelek car li nav li muzê Kerîmî Dengbêj me anî wê derê. Yek jê dengbêjekî me yê nû nû li xwe dike di nav Heydera gundê me. Min wê derê canan ew şeva dengbêja min hazir kir ji du alî mesela em bêjî 180 pile ji hev dûr. Ên ku sempatîzanê vî alî û sempatîzanê vî alî. Hatin milê xwe mil bi mil ji vê re çepik û stran digotin. Min berê xwe dê hemû ya min got ya abê evane ji derve firset bibînin yek dê yekî di saniyê de wê wê îmha bibe wê têk bibe. Ama li vê derê ev stran stran hevbeş e yanî stran ê hevbeşên malê gel e. Li vê derê bi hev re çepikan û stran bi hev re dibêjin. A min got xwedê ez ê riyekî baş de û ez ê berdewam bikim. Rêyekî pir pir baş e jî ez ez viya bêjim. Lê dixwazim viya jî bipirsim erê rast e armancekî te yek jî ew e ku tu van kara karên dikê ku em bêjin zarokên me xort û ku xort û keçên me ku berdewam bikin em em bêjin dengbêjiyê nas bikin ji bîr nekin û nizanim çi lê li gor te çawa ye civata bi taybet li bakur çawa ye xort û Keçên me li ji bo dengbêjiyê em guhdar dikin yan hez dikin yan çi astê de ye li gor te? Ez dibim berbat im. Yanî ez pêşeroja dengbêjan nabînim. Û gelek jê em bijî huner devî me nagê ez bêje hinekan jê hunermend lê evane hunera dengbêjiyê jî têk birin. Ez tiştekî dî jî bala we bala raya giştî bikişînim. Tişta ku di welatê me de destkarî lê nehatî kirin nînin. Tenê dengbêjî. Destkarî li dengbêjî nehatiye kirin. Ew jî çima? Çimku nikarin wê têk bibin. Lê me bi xwe ew dengbêj me têk bir. Me Seyîdxanê Boyatî jî li wê de yanî Halibî çi mesaj da. Hinek hunermend rabin bê ez ê modernîze bikim. Ê la ma qey tê çî strana Şakîro tê çima modernîze dikî? Yanî kirin û dîsa Kurdên me çepikî lê xistin dîsa. Here bi xwe tişt tiştek bike bike rap bike caz bike çi dikî bike. Lê heqê te nîn bike. Diherimînî rast. Belê belê. Rast. Avê ji wê çendê ji bo ji ber ku dengbêj jî bi rastî jî di asta yê sekeratê de ew teşvîq jî nayê kirin heqê wan bi rastî jî nayê dîtin û heqê dengbêjan jî nadinê lê xweyî dernakevin. Lê ew jî qedera dengbêjan e dizanî min carekê di derekî de yekî Kakşar Orama bû bawer ke lêkolînekî ser Eyşe Şan kiribû. Vêca hat ji min jî şîroveyek ji min jî xwest. Ya min got wela dengbêj yanî bi rastî jî çawa ku wextê mirov xanî çêdike kevirê herî baş mirov didan ditîne di temelê de ji bona ku tu avahî ser bi ewle û bi dilxweşî ku neyê hilweşandin demeke dûr û dirêj tu xanî xwe li ser ava bikî çi kevir û çimentoya baş heye mirov di temelê wî de di binyana xanî de mirov direşîne. Ê min got dengbêj jî ew in. Tu çi dikî di bingeha deng çand û huner û nirxên nîştîmanî de hatine di bingehê de ne. Hûn çîmento xerca temelê vê ne hûn çi bikin dinyayê de navê we dernakeve em ê li ser we ya me ya ji milê me ve tên em li ser aniha gora rehmetî Şakiro, Seyîdxanê Boyaxçî, Mehme Arif Cizrawî û Seîd Axa û gelek bi hezaran Nesrîn Şêrwanî ya girîng ew e em li ser em li layeqî wê stran û wê hunerê em wekî çawa arkeolog bi firçe nayêne ku zarar bidin û ew divê em jî wisa li ser gora wan li ser em li ser wê nirx û ew emanetê wan em bi layiqî wan geşepêdan pê bikin. Eger em wekî wan jî bîn tu geşe ev ne pêşketin. Rast. Lê wisa nayê kirin. Ne xema wan. Stranên belê belê stranên me yên dawetan li navçeya me ya Goyan 20 mamoste ji zane 20 cure leyskên dawetan hebû. Bavlekan bû, Heysêmê lê bû, nizanim Şamêran bû, pêş û paş dileyîstin. 20 22 cure hebûn. Aniha hemû kirine qurbaniyê şabaş û bexşîşan. 24 saetan meşk bike lê lê lê. Sazê elektronîk û bi rastî qet tam nade wek dewetê. Yani vêca ya herê em bêjin tamam ew wisa însankî jî nabêje ya ma qet ev stranî ma qet me hema serê sibê heta mexrabê em ê hema meşk bike yani tilî bikişînin. Yani stranê me wisan qetil kirin. Mixabin. Mixabin. Lê lê dîsa jî em kêm jî bin divê em wan biparêzin. Divê em biparêzin bi rastî. Ji bo mebesta min ew e yani ez orjînalîteya wan arşîv bikim ji mirinê rizgar bikim rojek ev pirtûkane belê belê yani ew çend xirab bikin çiqe xirab bikin ev Pir xweş, wê rojekî rûyê wan bikeve xwediyê wan wê derkevin wê bêjin te stran te qetil kiriye va ev ji te re dîrok wa çavkanî belê. Bi rastî karekî pir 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 watedar e ez ez çawa bêjim ez mehçûb im ku ez jî nikarim wek te bikim. Xwezî min jî bikariya û divê em erkê xwe bikin em hemû bi rastî ku. Ku neyê windakirin. Ku ew bên windakirin ji xwe em ê jî bên bên windakirin. Ji ber ku bi rastî wek ez hema hema hemû bernameyê xwe de jî dibêjim ev nirxên nû ciwanên nû xurtên nû hê jî gelek bin tesîrê Tirkan û Ereban û Farisan in. Pir kêm henin ku wisa tiştên xweş çêdikin berhemên xweş çêdikin lê ez gelek xemgîn dibim ku kêm in, kêmasî in. Em dengê de tiştekî guhdar bikin tiştekî dawî ji ber ku bername jî hêdî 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 bi dawî dibe. Ez ê stranekî ya eva ev stranê min gotin heva hemû di pirtûka min ya pên sêyemî de berga sêyem de wê bête çapkirin. Ez ê yek ji wan jî yên min ji Kerîmê Findî Dengbêj Kerîm min girtiye. Gelek gelek car min li wî me vokal jî kiriye me avêtiye ser hev jî ez ê wî ji we re bêjim. Baş e. Belê. Xwezê ev bateriya min xelas bû. Aha. Nexede vê gavê. Hindik maye. Bername bixede. Hoy germe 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 Aliye babê mu germe Sê sed mir hatin serme Sê sed mir hatin serme Revîn bû mîran şerme Revîn bû mîran şerme Hey sora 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 Aliye babê mu sora 300 mir dibijora Aliye babê mu sora Revîn bû mîran qara Revîn bû mîran qara Hey dome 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 Aliye babê mu dome 300 mir bûne kome Revîn bû mîran lome Hîza me ev gotibû an nayê bîra min. Xem nake. Ku te gotibe jî xem nake. Belê em hatine dawiya bernameyê. Bi rastî ez têr nebûm. Ez gelek gelek rêz didim kedên te heta vê gavê ku te wisa berhemên û arşîvên û pirtûkên pir bi watedar ku amade kiriye û pêşkêş kiriye û ked daye. Ez bi ser navê xwe gelek spas dikim bi rastî wek Kurd. Belê û gelek gelek spasî dikim ku tu beşdarê vî bernameyê bî. Pêşerojê de gava ku pirtûkê de derçû em dixwazin dîsa te bikin mêvan ku ser pirtûkên dîsa biaxivin. Û ji ber ku te got ez ê cilûberkê Kurdî li ber xwe bikim min jî li ber xwe kir. Û ji bo roja alayê Kurdistanê jî min xwest ku ez cilê Kurdî li xwe bikim û carekî din jî pîroz dikim roja alayê Kurdistan li me hemû Kurdan. Gelek gelek ji bo te spasî dikim. Gotinên te rê paşî bigirim û ez ê gotinên xwe bikim, xatir bixwazim. Em ê dîsa bi klîba Şahmêran biqedînin bernameyê. Fermo. Wala tu zanî te dît yanî hêza hêza cilûbergan jî bi rastî jî yanî têra xwe hêz heye. Eger min heval xwe nekiriba te jî belkî tiştekî li xwe nedikir. Ez canan van cilûbergane digerim diçim Diyarbekirê. Çi digerim. Çi market çi kolanan de hinek jî mesela wisa berê xwe dime dime gul dîrekê dikeve a bi hev dikevin. İnsan min hêj nedîtiye ez bi van cilûbergane wextê ez digerim insan min nedîtiye min re Tirkî axivî. Hemû bi Kurdî min re diaxivin. Lê bi cilûbergên dî modern em jî wekî dî min heta ez yekî bibînim Kurdî min re diaxive ez bêjim oh ya Rabbî şukr elhamdulillah dê min diyare wekî ez Avustralya bim ez yekî rastî yekî Kurd bim. Vêca cilûberg ji qasî kultur, çand, huner taybet cilûberg ji qasî ziman giring e. Mesela ez bi kîlometran bi van cilûbergane yek wê ji dûr ez na gotina xwe jî nekim wê bêje ev e Kurd e. Bi cilûbergên ereban wê bêje ew ereb e. Lê bi axiftinê jî ew nasname ye. Heta ez neaxivim kes nizane ez kurd im, tirk im, ereb im. Lê wextê lê bi zimanê min netewa min kategorîze dikin. Li cilûbergê min ji dûr ve min nas dikin ez ji kîjan miletî me. Yanî wisa bûye li ser axa Kurdistanê jî divê mirov xwe daxuyanî bike ku mirov kurd e ne ku tirk e, ereb e. Ji ber ku pêşiya sala nehwêtan de tê bîra min ku erê min ez xwe nejiyame zarokbûna xwe de li gundê xwe de yan Tetwanê de lê tê bîra min gava ew gundên ku bapîrê min melatî dikir em bêjin gundek hebû li Melikavayê gundekê çi bû navê Başkalê Li wir hê jî jin û mêr cilûberkê kurdan li xwe dikir. Yanî kirasên fîstanên kurdî li ber xwe dikirin. Lê bawerim piştê nehwêtan de ew hemû qediya dibe ku Ruhayê hinek henin ku mêr dîsa wisa li ber xwe dikin lê piranî caran li ereban diçin. Ez mebesta min çi ye yanî ew cilûbergê me rabûye. Êdî tenê bûye erê wek em dewetan de li xwe bikin yan jî xwe xemilandinê de cilan xwe bikin wek nexweş e. Mixabin. Belê. Gotinên te xetiya? Silav û rêzên xwe ji medya ên ku ê ku di aniha guhê xwe dayîn xwe didin me û gel Çarpel TV ekîba paş kamerê û hemî yan ez silav û rêzên xwe ji we re pêşkeş dikim. Ez gelek kêfxweş bûm bi beşdariya bernameya we. Her bijî tu. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Ha wela tişkî dî jî eger xêra xwe bibin aboneyê kanala min Seyda Goyan. Bijî. Na na di bîra min de bû bi rastî. Rast e em hemû mêvanê xwe re ez wisa dikim YouTube kanaliya mêvanê me Seyda Goyan em bînin ser ekranê ku ku bînerên me bibin endam. Her wiha bila dikarin di Instagramê de ji te bişopînin û Facebookê de ji te bişopînin. Lê bi taybet YouTube baştirîn e. Ne wisa? Erê wala. Em bînin ser ekranê heta ku ez xatir bixwazim. Bînerên hêja gelek spas dikim ji bo ku hûn li vir bûn me tenê nehiştin û em ser navê we jî spasî mêvanê xwe dikim. Bernameyekê dîsa gelek gelek xweş û tijî bû bi rastî. Ez dîsa jî bi ser navê xwe, bi ser navê hemî Kurdan Roja Alayê Kurdistan pîroz dikim ji dil û can. Em baş e em rejî vê gavê aha peyda kir di YouTubeê de her navê te Seyda Goyan e. Belê. Ez ji bînerên xwe tika dikim ku bin endamê mêvanê me bi navê Seyda Goyan li YouTubeê. Wek din em bi klîba Şahmêran dîsa diqedînin heta panzdeh rojê hev dibînin bînerên hêja hay ji xwe hebin. Maşallah.